Li bajarya Amedê ji aliyê Komeleya Binavê Kerwana hêviya çand û perwerdeya alîkariya mirovan ve peşengeheka alîkariya hat li darxistin. Di kermesê de mirovên xêrxwaz cûreyên xwarnan çêkirin, cilûberk, pêlav û her wekî din li welatiyan difrotin. Pereyê ku ji kermesê bê bi dest xistin, wê li mirovên belengaz, bêkes, sîwî û xêzanan bête belav kirin. Hezaran malbatan em xêr kirine. Bîzna xwe de em ana jî yani mal difroşin û pere wan jî didin bêxwediyan û eğitim û seviyan. Bîzna xwe de heta 4 rojan jî dewam dike. İnşallah em ê şunda jî umut kerwanî ra em ê xêra xwe dewam bikin inşallah. Di peşengeh alîkariyê de jin li aliyekê, zilam li aliyekê li ber dezgehên kel û pelan sekinî bûn. Hinek jin nanê serê lê didan, hinekên wan xwarinên ku ji mal anîbin difrotin. Hinekên wan jî cilûbergan difrotin. Endamên Komelê tînin ziman ku di nava 4 rojan de gihîştine hezar malbatên feqîr û alîkariya maddî li wan kirine. Kermesi em aha salê du cara sê cara düzenlemiştik. Ji bo feqîr û fuqara ihtiyaç sahibi özellikle yetima em vedikin. O ekibê me hene, grubê me hene için tek tek malê wan tespît dikin. Özellikle bavê wan tinene ji wan re dibin yardımcı, kıyafet, xorun, nakit olarak peri mektevê, kırtasiye her çeşitê re wan re dibin yardımcı. Ayrıyeten de aydan aya yetimin bavê wan tinene hesabê wan re aydan aya belli bir meblağ para yatırmıştıkin. Belê ana evan tiştek li vê derê em difroşin em dikin pere. Evan tiştana tamamı xêr sahibî, aşıqê hizmetê ji bo aşıqê menfiata insana o düşküna o yetima van insanê divê aşqa vî hizmetê dane ew tînin vê derê em jî hizmeta xwe bi firotanê ew dikin. Xêrxwaz amaje pê dikin ku bi qeyrana aboriyê gel bêtir feqîr bûn. Rewşa aboriya wan têk çû. Ji bo wî divê her kesên dewlemend û dixwazin xêra bikin, bila ew jî dest bidin destê sêwî û feqîran. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.